Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala felah. Hayya ala felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahümme الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه وكل من سار على دربه ونهجه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم سيد الأولين والآخرين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله. Ez wesiyeta bi teqwa Xwedê li we dikim ku hûn biya Xwedê bikin û bidine dûv pêxemberî wî. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de dibê, Eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Ya eyyuhellezîne âmenû ittequllaha weltenzur nefsun ma qeddemet liğed Wettequllaha innellaha xebîrun bima te'melûn. Xwedê Teala di vê ayeta pîroz de ban li gelê mirovê bawermend dike û sê emr û biryara li ser wan dide. Yekemîn biryar emr û biryara bi teqwa Xwedê dike û teqwa Xwedê mana wê bi giştî ku çi tiştê emr û ferz kiriye Xwedê em pêk bênin û her tiştê Xwedê Teala heram û qedexe kiriye divê her yekî ji me xwe jê dûr xe û biparêze. Duwemîn biryar ku her kes ji me ji xwe re meyzêne bê ka çi ji bo siba roja qiyametê ji xwe re amade û hazir kiriye. Siyemîn biryar Xwedê Teala dîsa emrê bi teqwayê dobere kiriye. Ji ber teqwa Xwedê gelekî girîng e ji bo xelasiya her kesî hem li dinyayê û hem li axretê. Û Xwedê Teala ayeta pîroz bi daxwanîkê ayet bi dawî kiriye. Ew jî ku Xwedê bi her tiştî dizanê û tiştek ji ber nayê veşartin. Birayên misilman, Qur'ana pîroz emrê me dike û her tim me dehf dide ku em bidine ber hevdu, bê ka kî wê ji me bêhtir xêra û qenciya ji xwe re bide hev. Û halo Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhi selatu weselam sehabiyê xwe fêr dikirin û rokê ji wan pirsî, Kî ji we îro birojî ye? Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bê got, Ey Pêxemberê Xwedê ez îro birojî me. Piştî demeke kurt Pêxember aleyhî selatu weselam pirseke dî ji wa kir, Kê ji we îro daye dûv cenazekê? Ebû Bekir, Xwedê Teala jê razî bê, got, Ey Pêxemberê Xwedê, min îro daye dûv cenazekê. Piştî qederekî dî, Pêxember pirseke dî ji wa kir, Kê ji wa îro feqîrek bi xwarin kiriya? Ebûbekir dîsa ji ber ku îmkanê Ebûbekir hebûn her tim Ebûbekir weke dibê di sira yekê de dihat. Ebûbekir got Xwedê Teala jê razî bê ey pêxemberê Xwedê min îro feqîrek bi xwarin kiriya. Pêxember aleyhî selatû weselam pirseke dî ji wa kir, Kî ji we îro çûye serdan û ziyareta nexweşekî? Ebûbekir Xwedê Teala jê razî bê dîse guayî Pêxemberê Xwedê, Min îro çûme ziyareta nexweşekî û serdana wî. Pêxember aleyhî selatû weselam got, Ev tişt Di kê de werine cih ev sîfatê xweşik. Pêxember aleyhî selatû weselam teşfîqa sehabiyê xwe dike ku her tim xêra bikin. Ev tişt di kê de werine cih wê derbas bê cinetê. Û sehabiyên pêxemberê Xwedê, Xwedê Teala ji wa tevan razî bê. Her tim qayîş bi hev re dikirin di karê xêrê de. Ka kî wê dê pêşiyayê dî di karê qenc û tiştê ku Xwedê pê razî dibê. Û dema Umer kurê Xetab, Xwedê Teala jê razî bê, dît ku her tim Ebû Bekir xêra dike û di rêza yekem de tê, Ji xwe re got ku ez ê rokê dime pîşiya Ebû Bekir. Û axiftin ji Umer kurê Xetab re ye dibê, Rokê Pêxember aleyhî selatû weselam sedeqa didane hevdû. Dibê Umer min jî wê rojê erdekî xwe firotibû û pere li cem min li malê hebûn. Min ji xwe re got, pere îro di mala min de hene, ez ê îro dime pîşiya Ebûbekir. Û dibê dema ku min malê xwe ji pêxember re anî eleyhî selatû weselam, pêxember ji min pirsî, Umer, te çi ji mala xwe re hiştiye? Min ji pêxember re got, wek tiştê ku min ji te re aniye, min ji mala xwe re hiştiye. Yanî Umer kurê Xetab nîvê malê xwe ji pêxember re aniye. Dibe hê hilo Ebû Bekir hat. Pêxember aleyhî selatû weselam jê jî pirsî dema ku Ebû Bekir malê xwe danî pîşiya pêxember aleyhî selatû weselam, Ebû Bekir, te çi ji malê re hiştiye? Ebû Bekir got, Min Xwedê ji wan re hiştiye. Yanî malê xwe heme aniye. Umer dibê dema ku Ebû Bekir halo got, min ji xwe re got, ez îdî nema bi tiştekî didime pîşiya Ebû Bekir. Xwedê Teala ji herdukan razî bê. Birayên Misliman! Xwedê Teala ji me re gelek deriyê xêrê vekirine. Û divê her yekî ji me li gora zanîbûn û quweta xwe çiqas karibe ji xwe re bike divê texsîr neke. Bêguman kes ji me nîne ku nikaribe gavekê çiqa ew gav kurt be û kêm be îlle karê bi aliyê xêrê û qenciyê de bavêje. Û kes ji me nîne Go nikare rajê bavê yan payê xêrê çiqa ew pay hindik û kêm bê. Bêguman îlla her kes ji me karê tiştekî rajê ji aliyê xêrê. Û Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibê, Xwe ji agir biparêzin heta ku bi nîv qet xurme bê jî. Û Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibê, Femen ye'mel mîsqale zerretin xeyren yera. Dibê çi kesê ku qencîkê bike, xêrekê bike, heta ku bi giraniya zerrekê bê jî wê xêra wê bibînê. Û ji xêrê ye ku em pîrozbayiya dînê xwe nas bikin û em hay ji xwe hebin û em xwe biparêzin ji guneha û heramiyê da ku em nekevine nav çirav û gola guneha de. Ji ber Pêxemberê Xwedê dibêje, Hayê we ji gunehê biçûk hebe. Niha gunhê mezin her kes me xwe jê diparêzê. Bes gunhê biçûk em gelekî onemê nadinê de em dikin bê ku em pê bihsin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje kengî gunehê biçûk li yekî kom bûn wê yekî bibine helakê. Û ji xêrê ye ku mirov bi hêz û quwet bê. Ji ber pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibê, Bawermendê bi hêz û quwet çêtir e û bi xêrtir e û Xwedê bêhtir jê hez dike ji mirovê bawermendê zeîf. Û ji xêrê ye ku exlaqê me baş û xweşik bin. Ji ber pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibê, Ê herî baş ji wa ê ku exlaqê wî baş bin. Û ji xêrê ye ku diyaloka me bi xelkê re nerm û şêrîn û xweş bê. Ji ber pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibê, Bereketa Xwedê li ser wî yê ku nerm û hesan bê, dema ku difiroşê û dema ku dikirê. Û pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam behsa mirovekî dike ku di jiyana xwe de qet xêr nekirina. Tenê ji ber ku toptancî bû, ji ber ku ticar bû mal bi deyn dida xelkê. Çi kesê ku nikarîbû deynê xwe bide lê dibihurî. Ji bo vê rehma wî Xwedê Teala lê bihurî û qencî pê kir û rehm pê kir û ew derbas kire cinnetê. Û ji xêrê ye ku em bi xelkê re alîkar bin û em ji wa re xêrxwaz bin. Ji ber Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibê, Ê herî baş ji wa ê ku ji xelkê re baş bê. Û di hedîsekî dî de dibê, Ê herî baş ji wa ê ku hêviyê xêrê jê têne kirin û xelk ji tehda wî û îzyeta wî emîn dimênin. Û xirabê xelkê ew e ê ku hêviyê xêrê jê nayêne kirin û ti kes ji tehda wî û îzyeta wî emîn namênê. Birayên misilman, îro meydan li ber we vekiriye. Hûn karin têra xwe xêra bidine hevdu ji bo ku hûn razîbûna Xwedê Teala qezenc bikin û hevaltiya Pêxemberê Xwedê di cinnetê de ji xwe re misoker bikin. Û di dawî de dixwazim ji we re bêjim ku karê xêrê bi giştî ji bo mirovê misilman gelekî pir muhîm e. Ji ber karê xêrê rehmê, edaletê, yekîtiyê, hevgirtinê, alîkeriyê tênê civata misilmana bi giştî û jiyana xelkê xweş û rehet dike. Û dînê îslamê dawê li misilmana dike ku ti carî newestin ji karê xêrê. Ji ber em çi bikin çiqa hindik bê em ê qîmet û değerê wê li axretê em ê bibînin û em ê poşman jî bin. Ji ber em çiqa guneha biçûk bikin em ê li axretê ew gunhê biçûk em ê mezin bibînin. Û em çiqa xêra mezin û gelek em di dinyayê de bikin, em ê li axretê em ê hindik û biçûk bînin. Em ê bêjin xweska me bêhtir ji halo ji xwe re kiribana. Ez hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala rehma xwe bi me re bike û em her tim dest bi dest em bi hev re alîkar bin ji bo ku em jiyaneke xweş û rehet em bijin. Îbadallah, Innallaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa îta'i zil-qurba. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين.